Li Almanya ez çûm ketime kütüphana li wir nivisên gerokên Alman yek heta Anatoliyê hatiye heta Kurdistanê hatiye. Ewana xwendin. Mesela Hüterrotekî nivîsandiye heta va dernehatiye araştirmê kirine. Na tabî vaya yani pir tişt piştî me bi xwe lê pirs kir, lê geriya û dî ji muellîfê nivîskarên Ewropî, seyyah yan jî ên çavkaniyên Îslamê, Ermeniya ji wa derna me rê rastî çend navê ewk dibin yani ê ki qala Kurdê Anatoliya Navîn dikin. Yani ser Kurmanca Anatoliya Navîn ek nivîsandî jî ewk zêde tune yani enformasyon zêde tune navî derbas de yani. İşte navê herî sêrî da î ki kitêb nivîsandî işte Haymana Kürtleri kitêba wî yê George Perroyî Fransizikê wî pir qalê kirî yani qalê çûyî gunda li mala sekinî çûyî mesela Baska Temîrê hatî gundî me li wa der nav însana de mayî û qala însana kirî. Gambînî ev Fransiz Perroyî hatiye li Haymanê wa dernageriye ya wî tengî qala dike işte li derê Kurdê hene hevkê hene ama pir zêde jî detay jî pir tune. Dura mesela yekî Almanyayê Hütterroth. Hütterroth qala Kurda dike divê yani mere êndî li Anatoliya Navîn 1760 şûn ve êndî rastî eşîrê Kurmanca dibe. Dê li va derna belav bû. Ahmet Refîkeyî mesela nivîskarekî Tirk e ew jî di va tarîxana de diwêjê li Anatoliya Navîn Kurd hene. Qala Kurmanca dikin Kurmancê wî yê pir rexe jî te ewka dewne. Di kona de tijî de. Guran guran hena xaniyê kerpîçê çêdikirine. Heta hût û kî yekî xwalet dike dibê li hêla kon jî xaniyekî ji kerpîça çêkiribûn. Mesela yanî ew ê biyanî wekî din mere dikare qala Hermann Wenzel bike, Lundberg bike, Von Moltke bike, ew jî qala Anatoliya Navîn dike. Mark Sykes ew pir meşhûr e mesela, mer dikare qala wî bike. Vita Kuinet dîsa Cunet Kuinet yani Fransizî çi tê xwendin. Mer dikare qala wî bike. Yani hîn çend navê din hene hatine Anatoliyê û behsa Kurda kirine û Kurd jî nivîsandine. Ama pozîtîf behs dikine yani pirexe jî pozîtîf. Tiştê negatîf newêne tabî ew jî tewêne ew ne ê wekî koçeber wekî diz jî têne bi nav kirine de ama min tiştên pozîtîf fêda wan jî bû yani sayê wan da me tenkî meraq kir nivisê wan me vegerandin min vegerandin kurmancî hê pir jî min kir vayê kora di kovara de da ku de me neşir kir di kitaba xwe de jî Çand û Kürtleri di kitabê de jî me qala wan kir. Zaten ew kitaba tenkî bû sebeb ku ben komek çêbû hat narekê ji wê komê jî işte paşê kovarek işte derxistine. Çaxê din me li ser Kurdên Anadoluyê dîroka wan, kultura wan hema hema her tişt hate nivîsandin yani pir. Tabî mesela hîn Kurd hene navê xwe Kurd in li Anatoliya Navîn ama duên em ne Kurd in. Mesela Karaca Kürtleri heye di dîroka arşîvê Tirka de Osmanliya de Karaca Kürtleri îro navê xwe kirine Karaca Kurtlar. Navê me ev e. Mesela Kürt Mahmatli heye ew ji duên Kurt Mahmatli. Hêrîklî heye vana gîl dor ber Qirşehirê Newşehirê wiha dernane. Hatta Damat İbrahim Paşa wexta ew bi xwe jî ji Newşehirê navê wî gundî Mûşkarayê gotiye em vê derê bikin bajar nav jî Newşehir yani Yenîşehir çêkirine ji va eşîretana gotin kî xwendin mandinê dizane dest xwe duzgune bi bajarwan işte wa kesana bişînin bira wana li bajêr rûn.